Xwişk û birayên hêja li Rojava û her çar parçeyê Kurdistan berê her tiştekî bejna xwe li hember cangoriyê me ditewînim. Hevbeşê hevbeş û hevxemê wan im. Ev ne cara yekem e ku Kurd qelaço dibe an qetil'am dibe. Xebata me xebatekî gelek kewn e. Sala 1936 li Bakurê Kurdistan şîmyayî li ser Kurd hat taqîkirin. Çendîn şorşê me di xûnê de gewza ye. Çendîn serok û rêberên me mixabin li aliyên dijmin hatine xapandin û canê xwe ji bo axa Kurdistan ji dest dane. Yekek li perîşaniyê me Kurda ew e ku em heta niha nikariye ku labiyek, lobiyek li dervayê welat ji bo Kurd em çêkin. Dostê me kêm in, dijminê me pir in. Em gerek bawerî bi xwe bînin. Em gerek xwe nas bikin. Di du roj berê de wan xwepîşandanan ku li Başûrê Kurdistan û her çar parçeyê Kurdistan hat cîbicîkirin, bi rastî ev bû sedem ku yek netîce ji bo me bide dest, ew jî ew e ku mîletê Kurd xwe nas kiriye, mîletê Kurd li xew rabûye, mîletê Kurd niha şiyar e, mîletê Kurd niha bi îrada xwe dîfa û perçe li axa xwe dike. Mixabin gerek bibêjim Neteweyên Yekgirtî dibe şerm bikin ji bo ew barûdox, ew wezîyet an şerayet ku niha li Rojavaya Kurdistan û parçeyê din hene. Em li ser axa xwe ne, me destdirêjî an tecawiz nekiriye ser mîletê din. Li Kurdistan pêkvejiyan yekek li şanaziyên me ye. Li Kurdistan gelek ayîn û ayînza bi hev re jiyane. Me gerek ew bizanibin ku nabe karekî bikin ku di navberê Ereb û ayînê din de şer çêbibe. Ew pir girîng e. Dijmin dixwaze wisa be. Em dîfa li şeref û namûs û ferheng û muzîk û zimanê xwe dikin. Em dîfa li axa xwe dikin. Kurdistan di navberê çar dewleta bûye dabeş bûye. Em gerek piştê hevdu bigirin. Îro roja şeref û namûs e, îro roja dîfa li axa Kurdistan e. Ez ê hêvîdar im ku xelkê Kurd li her derekî kihen, li her derekî jiyan dikin li nava Kurdistan û dervaya Kurdistan di vê xebatê de beşdar bin, arîkar bin. Piştevanê hevdû bin. Em nabe bawer bi hêzên derekî bikin. Em nabe çavdiriyê dewletê din bin ku me rizgar bike. Me carekî din jî dibêjim, em gerek bi xwe bawer bikin. Eger hizbên me, eger hemî rêkxirawên me bi hev re baş bin, bi hev re diyalog bikin, hevdû qebûl bikin, roja me nagihe rojekî wisa. Carekî din rêz û hurmet ji bo we li her parçeyekî Kurdistan xebat hebe û xebat û mubarize hebe, wezîfa me ye, erka me ye ku em li wan dîfa bikin. Bijî Rojava, bijî xebata mîlletê Kurd, bijî Kurdistan. Spas.